Bismillahirrahmanirrahim. Xoşku birey birumet, çi ferqekî di navbera sistema Firavuniya dema Musa û sistemê ana ku li rojhilata navîn welatê ku xelkê wan Müslüman û zulm û zordariya li welatê Müslüman tê kirinê çi ferqa wan heye? Tu bala xwe bidê di Qur'anê de tim behsa Firavun dike, Haman dike, Qarûn dike. Sê hev em bivê hîmên esasî. Firavun temsiliya siyasi dike, a otorite dike, a desaladariye dike. Haman temsiliya parlamentê wezîr û gizîr û em bibêjin her wisa em bê rûspî û kesê li dora Firavun em bê temsiliya parlamentê û bürokrasiyê û falan a devletê dike. Qarûn temsiliya aboriyê ekonomiyê dike. Ana nigê çaremî lê zêdebî ew jî medyayê. Tu bela xwe bidê em bibê gamerû li sistema Firavun bêze dike Firavunê wexta Musa ji Firavunê aniha gelekî bi wijdantir bûye. Lewra Musa gava çû ji Firavun ra dawa pêxemberiyê kir, dawetê îmanê kir, Firavun emir da wî û Qarûn û Haman gotin mêrê Benî İsraîliya ê Yahudî cûhiya bikujin, jinê wan sag bihêlin. Lê Firavunê aniha em bi İsraîl aniha jin û zar û mêr û kal û pîra gişta bi hev re ê Filistîniya dikujin. Bela xwe bidê yani zulma ku Firavun li Benî İsraîliya li Yahudiya kir dema xwe de aniha Yahudî an jî em bibê em bi Yahudî hemîn ne hemî Yahudî dewleta Siyonîst em bibêjin ji Firavunê wexta Musa zêdetir, zalimtir, barbartir, hovtir ew jin û zar û kal û pîra teva dikujin. Ferqa wan te dîtiyê? Her wisa îro li dewletê Müslümana, li dewletê ku xelkê wan Müslüman in, hema bigre sistemê hemiya sistemê Firavunî heman sistem îro li rojhilata navîn em bibê birêva tere, hûn jî terin ji van sistemana, ji van serok û serwerana hûn behsa heq û hiqûq û edaletê dike. A du da Qarûn merivekî ji Benî İsraîliya bû, normal gere alî Musa bikira, gere alî Benî İsraîliya bikira, lê tu mêze dike li alî zexma sekinî, li alî xorta sekinî, li alî Firavun sekinî, li qewmê xwe zulm kirî. Yani sistema em bivê qorûjîtiyê, sistema cehşîtiyê di wexta Firavun da hatî danînê, ew jî Qarûn temsîliya em bivê sistema cehş an jî em bivê qorûjîtiyê dike.